Di çarçoveya rêkeftina Tirkiye û Yekîtiya Avrupayê da li beramberî 3 milyar euro û hinek şertên din bi 100,000 koçber tên vegerandin. Çend roj berê qefleya yekem a koçberan gihîştin Tirkiye. Rêveberiya Tirkiye di heman rojan de bi cihkirina koçberên Sûriyê li parêzgeha Mereşê wate Gurgumê da destpêkirin. Li qezayên Bazarcıq û İmama Şîrfiroş li nav Kurdên Elewî bi cihkirina koçberên Sûriyê rastî bertekan tê. Hinek komele û rêxistinên Elewî hewla bi cihkirina koçberên Erebên Sunnî wekî berdewamiya komkujiya Mereşê ya 1978 dibînin. Nikana Maraş'a anne evku kendi zivuza madnaydı tedirginimi. Orada uza millete maastu, Aleviyestu. Sahne kendi vartın aynı. Varavik na evkra ayve. MHP kullanmış ki uza konda Alevi kist. Nega ki sıra ama na oku na film ona da eskide o ciğeranıga ona devam kena. Diyarê koçberên Sunnî yên Sûriyeyî xof û tirsên dîrokî yên Elewiyan ji nû ve vejandiye. Civata Elewî ditirsik û ev koçberên ku li navan tên bi cihkirin alîgirên rêxistinên tund rew bin. Sanki bunu Rize'den zadzine dano, ni ben nevkti ni kano, oraviki Dersim'de, Zilan'da yani ni katliamı Sultan Süleyman dönemi değil hatta naroza ame bero madem hele bero uza zadzidro. No vertevanı Süreli ni Süreli mureli ni işçi ni askeri değil. Askeri ki zamanı tüfek dayıcı Suriye ve Brazni iyi Yunan'ı kanınaza. Yani gay Mike tersema no. Akademisyen û hindekarên Elewî jî daxwaz ji rêveberiya Tirkiye dikin ku tirs û hestiyariyên Elewiyan ên dîrokî komkujiyên ku hatine serê wan li ber çavan bigirin. Xof û tirsa sereke ya Elewiyan jî komkujî, mişextî û guhertina demografyayê ye. Mülteci aynı kendi Zavok Alevi, coğrafya Alevi. Tabi Alevi tersini, tersi koyustu, xofa koyustu, tersini. Çıka Alevi vakti tarihte ta hatta Yavuz Sultan Selim Ra bize hatanat Alevi katliam kerdi, kıstı. Çok Alevi terseni vani acaba raşt yani niye ki yeni ni radikal İslamcıye ya ki işçiye el nusracıye yani terserini nasıl vani acaba ni yeni makırkeni makiseni ni kami nazama nazar onca velat mara keni tever. Gerek hükümetçi devletçi na ters na hof bir jör ver tmu. Li gora daxuyaniyên rayedarên Tirkiye tê payîn ku koçberên Sûriye bi piranî li bajarên Bakurê Kurdistanê werin cîbicîkirin. Ev yek jî rê li ber angaşt û senaryoyên cor bi cor vedike. Türkiye'de artık 3 milyon Suriyeli var. Nihal Tirkiye 3 milyon Suriyeyî hene. Derheqê van koçberên Sûriyê de lêpirsinekiyan jî bergiriyeke ewlekariyê tune ye. Niha mezintirîn metirsî ev e ku hikûmet dixwaze van koçberên Sûriyê li Rojlat û Başûrê Rojlatê Anatoliye bicî bike. Bi hinceta terorê dibe ku dîsa li Rojlat û Başûrê Rojlatê gund û bajar ji mirovan werin valakirin û piştre jî dibe ku koçberên Sûriyeyê li van gund û bajar û herêmên valakirî werin bicîhkirin. Piştre jî bikin hemwelatî û dengdêr. Ji xwe pêre li herêmê demografî, hevsengiya çandî û siyasî hemû diguhere. Laliyê din dibe ku Hizbullahê bi koçberan zindî bikin û bi PKK re bidin şerkirin. Ev angaşt û senaryoyên bi vî rengî ne tenê di nav Elewiyan de li Bakur bi giştî li nav Kurdistaniyan de bi berfirehî tê got û bêjkirin. Serkan İnce, Rûdaw